Belê, desteya danûstandinan ya opozisyona Sûriyê di vê vîdeowolê de ez ê ji we re behsa karê wê desteyê bikim û heta niha meselen piştî sê salan ji rawestandina civînên wê desteya desteyek girêdayî opozisyona Sûriyê ye. Ev deste bi hikûmeta Sûriyê bi riya bi navbênkariya Neteweyên Yekbûyî bi hev re didin û distînin. Li Cinêfê lê sê sal di ser re derbas bûn civînên wan pêk nehatibû. Vê carê civîn li Cinêfê kirin, li Cinêfê civiyan. Çima? Ji bo ku nakokiyên di navbera xwe de çareser bikin. Ji ber ku di nava wê desteyê de yan jî di bin sîwanê wê desteyê de gelek grûp û platformên cuda hene, menasa jê re dibêjin. Îro civînên desteya danûstandkar ya opozisyona Sûriyê bi dawî hat, êdî xelas bû, her kes çû mala xwe. Desteya danûstandinan bi dirêjiya civînên her du rojên yanî sê û çarê mehê yanî duh û îro vê meha Hezêranê li Cinêfê çi xal gotûbêj kirin? Xalên girîng yên ku di van du rojan de gotûbêj kirine me ji we re anîne cem hev û di vê vîdeolê de hûn ê bibînin. Yek ji wan, gotûbêjkirina pêşhateya siyasî, herêmî û navdewletî çi li Sûrî, çi li Rojhilata Navîn û çi jî li cîhanê ev di nava xwe de gotûbêj kirine. Duyem, bilindkirina asta hemahengî û karê hevbeş çi di nava xwe de çi jî li gel hêzên derve û aktîfkirina, çalakirina prosesa siyasî ku hema hema bêjin ev prosesa siyasî ku Geir Pederson rêveberiya wê dike yan jî serkêşiya wê dike hema hema bêjin rawestiye. Xala din tekezî li ser çi kirine? Li ser çareserkirina pirsgirêka Sûriyê li gorî biryara Encûmena Asayîşa Navdewletî 22 54 ev jî hemû hêzên navdewletî, Neteweyên Yekbûyî, Encûmena Asayîşê tekezî li ser wê yekê dikin ku divê pirsgirêka Sûriyê li gora vê madeyê were çareserkirin. Heta niha jî ev madeya 22 54 çalak nebûye. Xaleke din ku gotûbêj kirine di van du rojan de li Cinêfê pêk anîna hevdîtin, hevdîtinên zû, demkurt li gel hinek welatên bi bandor di proseya siyasî ya Sûriyê de. Welatên bi bandor çi welat in? Tirkiye, Rûsya ye, Amerîka ye, Êran e, Siûdî ye, Misir e. Yekîtiya Ewropa ti bandoreke wê ya cidî li ser çareserkirina krîza Sûriyê tune, ez vê ji we re bêjim. Desteya danûstandinan ji çi pêk tê yan jî ji kê pêk tê? Yek. Hêza sereke ya mezin di nava desteya danûstandina de Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ye ku ENKS'ê di nav de cih digire û navenda wê yan jî bargeha wê ya sereke Tirkiye ye. Hêza din Heyet Tensîq e, bargeha wê ya sereke li Şamê ye, weke opozisyona navxwe jî tê naskirin. Platforma El Qahîre ye. Doh min ji we re çi gotibû? Min gotibû hinek nakokiyên cidî di nava platforma Qahîra de derketine. Platformeke din jî heye, platforma Mosko ye. Her wiha Artêşa Niştimanî ya Sûriyê ye ku ew jî hêzeke opozisyonê ye û hinek kesayetiyên serbixwe ne. Ev hemû çi pêk tînin? Desteya Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê pêk tînin ku li Cinêfê bi hikûmeta Sûriyê re danûstandinan dike. Berdewam bikim. Baş. Di derbarê civîna Cinêfê ya Desteya Bilind ya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê de navê wê gelekî dirêj e, Hevserokê Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê Riyad Derrar axifî. Çi dibêje? Dibêje nûçeyên ku behsa vexwendin û beşdarbûna Mesedê di civîna Cinêfê de dikin ne rast in, ew nehatine vexwendin û beşdarî civîna Cinêfê nebûne. Dibêje Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê piştî nêzikbûna Şamê û welatên Erebî li derveyî lîstika siyasî maye, yanî ti bandora Desteya Bilind ya Danûstandinan nemaye. Riyad Derrar dibêje, Hevserokê MSD'ê ye, Meclisa Sûriya Demokratîk, dibêje tu pêwendiya wan bi civîna opozisyonê re tune ye û ew di ber encamên wê civînê de ne berpirsin. Yanî çi encamên wê civînê derkevin wan girê nade.